روجا جیهانیە کۆبانێ لە هەموو کەسێک وەکی ئیرۆ دلێ واش بووی کۆبانێ لێکەت ڕۆژێکە کو دکارێ ببێ وەکی میناک تەواهیە جیهانێدا جارە کو تەواهی دەموقراتی خواز و ئازادی خواز ji bo kobanê hemû li ser piya bûn ji bo bajarekî Kurdî ew qas piştgirî ew qas palpişt û ew qasî heta dawî bawerî bi şervanên YPG û YPJ ku rastî jî wê bibine mînakê hêzên ku ji bo aştiyê û ji bo azadiyê hem jî ji bo demokrasiyê şer dikin ew bi xwe dikarê bibe wekî mînak ji bo tevahiya cîhanê ji bo jî tevahî kesayetên ku wekî îro di nava serhildanê de bûn di nava çalakiya de bûn tevahiya hem silav dikin hem jî bi hurmet wan pîroz dikin yanî ji xwe wekî îro heger em behsa êrîşa li ser Kobanê dikin û xeteriyên ku li ser Kobanê bikin ew xeterî mixabin heta roja îro hîn heye ji ber ku tevahî Bakur û Jilatê Sûrî îro dibin tehdîda kesên ku palpiştin ji bo Daişê rasta Daeş wekî rengê leşkerî bi fermî hat elankirin ku tu nebû di Baghozê de lê piştî tunekirina Daişê ji bo tolhildana Daişê dewleta Tirkiye bi xwe kete nava şerê yan ji êrîşên ser Bakur û Jilatê Sûrî ji bo wê jî 2018 di Efrînê de bi fermî kete nav şer de û 2019 di serê Kanî û Girêspî de di nava şer de bû û îro wekî dewleta dagirkera di nava herêmên hem Kurdî de hem yê Sûrî de ji bo wê jî ew xeteriya ku hebû heta roja îro berdewama rojana tehdîd hene rojana êrîş hene topabaran ser Bakur û Jilatê Sûrî ew jî rojane ye ji bo wê jî hemû piştgiriya ku hatî dayîn ji bo vê projeya demokratîk ji bo vê sîstema ku rastî jî dikare bibe wekî mînak ji bo tevahiya Sûrî hem jî ji bo tevahiya Rojhilata Navîn ew hîn jî dibe ku berdewam bê di nava Kurdistanê de hem kes hem jî layanên siyasî ku piştgir bûn ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê ji bo sistema demokratîk ya Bakur û Jilatê Sûrî heta roja îro rasta piştgirî heye hem jî ew helwestê piştgiriyê ku zelal tê dîtin taybet li vir li başûrê Kurdistanê hem silav dikin hem jî em dibêjin ku ew piştgirî dibe ku her berdewam bê bi qasî xeteriya ku heyî li ser Kurdistanê tevahî taybet li Bakur û Jilatê Sûrî dibe ku ew piştgirî berdewam bibe azadî xwaz demokratî xwaz ku di roja yekê mijdarê de roja Kobanêya cîhanî de giraniya xwe li beramberî hemû hêzên meziniyê cîhanê dema ku helwesta xwe danîn dema ku bûne wekî xelekê li dora Kobanê ku Koban rastî jî parastin û bûne hem bûne wekî yanî bûne wekî hêviyekê ji bo tevahiya kar û xebatê şoreşger û azadîxwaza di dinyayê de em dibêjin ku azadîxwaz aştîxwaz di cîhanê de hemû yekîtiya we hevgirtina we serkeftinên mezin tênin ku tevahiya cîhan îro li beramberî êrîşên mezinî ku em hemû jiyan dikin yan jî tevahiya krîzên ku di cîhanê de tê jiyan kirin ancak bi hevgirtina aştîxwaz û azadîxwaza em serkeftinên mezin jiyan bikin.